Ev vîdyoya berdewamkirina sera vîdyoya hizirê ye û ez nebir zoremarî me ev rike jî duyê heyva 12 2012 ez li London gele we taxbim. Li ser hizirê bû. Zerdeşt dibêjtin, pêxember Zerdeşt dibêjtin, bi farsî dibêjtin, dibêjtin Endîşeyê nîk, guftarê nîk, kerdarê nîk. Anku hizira baş, gotina baş, kiryara baş. Hindek ji me hizir dikin, diaxivin, kiryarê dikin. Hindekî dîtir diaxivin, kiryarê dikin, hizir dikin. Hindekî dîtir kiryarê dikin, hizir dikin, diaxivin. Hindekî dîtir hizir dikin, Kiryarê dikin, diaxivin. Hindekî dîtir, diaxivin, hizir dikin, kiryarê dikin. Û wisa ya aloz e, mesele aloz e. Çendîn şêweyt hizirkirinê tên. Êkê hey dê hizir ketin hemî gava eger eger dinya xirabî her dê dê gurnê jî dê kite kenî dibite dibite omêdî dite te dibite xoş ketin dê dê enerjiyeka Pozîtîf ya baş didite te. Û êk jî hey tu biket nîva beheşê de, tu biket nîva zêra û lûlûa de, der qut qutê ket. A eve çi ye û sar e û germ e û eve çi ye û xweş e û nexweş e û hema dê her tiştê negetîf dê bite bêjtin. Ev ê tosa jehrkirî ne. Ev ê tosa mala mirovî xirab dikin. Ev tirsa Xwedê Teala nehsiye daye wan. Ew dê her dê her feqîr bin. Çend zengîn jî bin dê carekê dê zor nebe feqîr bin. Çimkî Xwedê Teala nehse li wan kirî. Poto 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 pot û çi lezetê ew xwe xweşî nabînin û ne xweşî nadine kesê jî. Kesê hey hizir diketin bi şêweyê hestiyarî, îhsas. Hû sar e, hû germ e, hû ev gule çende can e û ev e çi ev e hûs e, hû ev e hûs e hûs e. Ev jî hizirkirina hestiyarî jî hizirkirina îhsas, îhsas ve ye hey. Kesê ke hey hizir diketin bi şêweyê realîzmî, realîstîk, waqiî. Berê xwe de dinyayê bijimê ev e dergeh e. A, ka di destê xwe bikimê, ka di bihên kimê, mm, ka ez bînim. Belê me bar kir dergehe. Ev ê tosa bi şêweyê realîzmê û bi waqi'ê hêzir dikin. Hindekê te yên xeyalî hêzir dikin. Û xeyala min çû filan erdê bêvan erdê wisa wisa dê wisa çêbitin dê wisa çêbitin. Ew jî hêzirkirine. Hizir, tefkîr, li gel eqîdê me gotî cida ye. Eqîdet mîn tevet leşê mirov de wekî berî, hişk, bi çikatî ka çi gotîne mirovî, mirov wisa perwerde dibîtin ser, nayête guhorîn, gelek zehmet e. Dê çawa yête guhorîn? Wextê sedmaka mezin mirov bike, mirov hijyêt, layê hizirê ve mirov hijyêt, an jî ew eqîde bo mirovî derkewê direw. Dê çawa derkewê direw? Heke mirov cir'etî biket, mirov pisyara ji xwe biket û mirov berê xwe te dîtinê dîtir, felsefê dîtir, xelkê dîtir ka çi dibêjin, çi nabêjin, mirov berê xwe te rastiyê. Û mirov cir'etî biket bijtin ev e rast e, ev e xelet e, ev e reş e, ev e spî ye. Mirov cir'etî biketin hizir biketin. Wextê te cir'et kir tu hizir bikey, hingê eqîde dê pir tu bala vebîtin. Tiştek namînîtin ku navê wê eqîde ka hişk ser hişkî. Dê baş xatir hewe Newroz ji London gel hewe. Bye.